Rojakê em destek milî xwe dikin. Tamam tu müşkila tune em hen sevgili xemilêne. Dendê yani çi ew dayverê Navê min Rehîma Elî ye. Hevseroka belediyê Pêndir im. 62 gund taba belediyê me ne. Karî me vê ku salê de 2020 de me kirî ku ez bibêjim bînime ser zemîn me nisif tehr riya xurxurî me çêkir. Riya xurxurî teba me qedandiye niha rê me dest riya gundî dêndik kiriye. Ê dêndik çêdikine û ê qurûfê me teban qedand ê Mister Gewro me qedand niha ê dêndik çêdikine. Û me karê cusûr ebarot me kirin. Ê cusûrê jî me ê pêndir çêkir. Ê va 2020 de aynî em dibêjin. Me ê me çêkirî. Ê koprî me pêndir çêkirin. Ê xurxurê me çêkir. Ê bestikê me çêkir. Ê ew Sûsanê me çêkir û ê derbazinê hûran me çêkir. Taban vagî cazkirî ye sibkirî gihata çêkirin cazkirin. Va kupriyana jî xaseten zivistanê pir zara ew xwe hebû zûriya xwe hebû li milet. Xaseten av ku baran dibariya dibû lê milet temek nadidî. Me robû gî çêkir. Taban milet yani me qedand jî vê gundana me gî wîn hata ser ziman jî me gî çêkir sibkirin qedandin. Riyeka me am jî hebû. Taban zifta xwe gî şikestî bû me ew jî çêkir. Teslihatna me danekê me baqayê lê rû kir û çêkir. Û ê bî a jî me çêkir. Xabek me çand taban ê 2000 dar. Daristanek me çêkir bi nêvî hêvî. Me 2000 dar çandin. Û em av didin. Bîne gotî em înî înî darin serêkê lê dixin dinêrin. Ê meşerî müstakbeliyê jî me got em zift e rêmê ziftê hene. Rêmê hene zom xarê me got em bêyî wî zift bikin. Û derman e reşin beydat li gundan bireşînin. Sebî dimûşka merin mêşin vanan. Û va karê me. 45% me rê xwe çêkirine yanî xizmet gel kirine yanî em dixwazin hîn bi ji vî bêtir ên em xizmet xizmet bikin ji milet re ji gel re. Yani wekî dî jî ji milet ku gel çi bixwaze em kanibin tişt dest me derkeve em dikarin çêkin yanî.